Sedema gurbûna şer û pevçûnan li bajarê Qutaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve 5131 malbat derbeder bûne. Deh ofîsa hawarçûnê ya li Qutaya Rojhilata ragihand ku ji destpêka vê mihê 5131 malbat ji bajar û bajarokên Qutaya Rojhilata Şamê derbeder bûne. Rêveberê peywendiyên giştî yê ofîsa hawarçûnê Elî Ebueîşa di daxuyaniyeka rojnamavanî de got ku 5 malbat ji bajarê Hemûriya, 1300 malbat ji bajarê Erbîn û 1205 malbat ji bajarê Misraba û 500 malbat ji Eyn Terma û 1722 ji bajarê Qeta el Merc û 224 malbat ji bajarê Duma û 5 malbat ji bajarê Heres de derbeder bûne. Ebueîşa dazanîn gelek malbat beriv bajarên Zimilka û Siqba û hin jî beriv taxên aramtir di heman bajarî de derbeder bûne û di konan de yan jî li malên mirovên xwe dimînin. Ofîsa hawarçûnê hişyara kêmbûna xwarin û alavên germkirinê de ku 444 zarok rastî kêmxwarinê hatine û malbat bi giştî rastî rewşên aloz û xirab tên. Şer û pevçûn ji aliyê rejîma Esed û milîsyên wê li ser gundewarê Qutaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê berdewam in û ji ber wê yekê rewşa bi sed hezaran welatiyên sivîl di Metirsiyê de ye.